Nêzîkî 8.5 milyon kes bajarê herî qerbelixê Amerîkayê wekû mala xwe dibînin. Pênc navçeyên wê Manhattan, Brooklyn, Queens, Bronx û Staten Island di yekê çileya 1898an de bûn yek bajar li ser rûbera 777 kîlometre çargoşe. New York ku cihekî geştiyariyê cîhaniyê sereke ye bi nîşanên wekû peykerê azadiyê ku salane pêşwaziya zêdetirî 3.5 milyon kes û avahiya Empire State ku zêdetirî 2.5 milyon kes dike tê nasîn. Come and watch some football. Of course, we know it's soccer. Niha New York û New Jersey amadekariyên mîvandariya qehremaniya cîhanî ya FIFA ya 2026an dikin ku dê di 11 Hezîranê de li Amerîka, Meksîk û Kanadayê dest pê bike. Heşt maç dê li stadyuma New York New Jersey bibin, di nav de jî maça dawî di 19 Tîrmehê de. Li seranserî bajarê New York rayedar pênc deveran amade dikin ji bo alîgirên qehremaniyê. Ew jî Manhattan, Brooklyn, Queens, Bronx û Staten Island. Ew dê nîşandanên zindî yên maçan, firoşkarên xwarinê, bernameyên çandî û çalakiyên din pêşkêş bikin. Veguhestin jî beşeke ji amadekariyan. Trenên New Jersey Transit Station Penn ya Manhattanê bi herêma Meadowlandsa nêzîkî stadyumê vegirê didin. New Jersey Transit bihayê bilêtên hatûçûnê yên qehremaniyê ji 150 dolarî daxistiye 98 dolaran. Salih Demîcer, Dengê Amerîka.